Prensîpa nozdehan, Rêberên xizmetkar, şivanên civata Xwedê gereke bişopînin mesela Îsa Mesîh û bibin rêber. Yên ku rêberiya xwe didin xebatê, çeva ku rola xizmetkarê tevî mirovên din bistînin. Werin em bi hev re bijivin. Navê pêşkeşvanê bernamayê. Dibe ku pirsek were serê we ku pirsekî rewa ye û pirs ev e, Çawa ma hûn dikarin vê prensîpê taybetî ji beşa mizgîniyê ji Korêntî de du de ya axaftina me ya îro derxînin? Mijar rast e û ne tenê rastrast dema ku em fêm dikin ew girîng e û girîng e. Em dikarin sernavekî bidin vê beşê, Hesasiya Pawlos a ji bandoriyê re. Pir girîng e ku hûn zanibin ku di nav çanda Romeyî de helwesta serbilindiyê tam berfajî jelebê serbilindiya ku Pawlos behs dike bû û ji bo fêmkirina hesasiyeta Pawlos em ê biçin dawiya beşê û li wir em ê tiştekî bi rastiyê ecîb bibînin. Pawlos di Korêntî di du da 11 ji ayet 30 heta 33 da dibêje, Ger ez pesnê xwe bidim, ez ê bi tiştên xwe yên qelsî pesnê xwe bidim. Û wetaya van gotinên Pawlos bi rastî ev e, Xwezî ne hewce be ku pesnê xwe bidim, lê ez bi qelsiyên xwe pesnê xwe didim û ne bi hêza xwe. Xwedê û Bavê Xwedanê me Îsa Mesîh yê ku her û her pîroz e, dizanê ku ez deriwan nakim. Lê Şamê waliyê Hêrîs li malêk nobedariyê bajarê Şamê dikir, xwest ku min bigire. Çima Pawlos van gotinan dibêje? Ev gotin rast û ne rastrast in, lê ji bo bawermendên li Korêntiyê wetayek kûr û girîng in, ji ber ku di şaristaniya Romayî de tiştek bi navê Corona Muralis hebû ku xelatayekî ji bo yekem lêşkerê wêrek. Ew hildikişe ser dîwarê bajarekî din bi dorpêçê de. Hurmeta mêrxasiya wî ye. Ya ku Pawlos dibêje ev e, Ez hiret im, ez hilkişiyam ser dîwarê, bi vajî wan ez ji dîwarê bajar daxistim xwarê. Ev du car hûn vê yekê qelsiyekê dihesibînin ji ber ku ez ji bajar reviyam li şûna ku ez li wir bimînim û bi zilmê re rû bi rû bim. Tê wataya berovajî vê tiştê ku li cîhana Romeyê mirov bi qedr û hurmet lê dinire. Mîna ku Pawlos bigota, Hûn ê bêjin ku ez dîn im, ji ber ku ez ê bi destkeftiyên xwe serbilind nebim, lê belê ez ê bi êş û qelsiyên xwe û tiştên ku ez pê êşiyam serbilind bim. Bi eşkere, Pawlos rast e ku bi qelsiyên xwe serbilind be. Em li vir di du Korîntiyan yek ayet 17 û 18 de dibînin ku bi sernavê Pesna Pawlos a bêaqil e. Tiştê ku ez dibêjim, ez ne li gor Xwedan dibêjim, lê wek ku bi bêaqiliyê be, bi vê werêkiya pesnê xwe re dibêjim. Ew bi ehmaqî çi dibêje? Bersîv ji ber ku tu dibêjê ez ehmaq im ji ber tiştê ku ez pê serbilind im. Min texe serilikê û min ji bajarê birevîne û ev tişt mirovan dike ku ew ji min re rêz nagirin an bi qedr û hurmet li min dinêrin. Ev bervajî tiştên ku Romayî pê serbilind bûne. Ji ber ku gelek li gor bedenê pesnê xwe didin, ez ê jî pesnê xwe bidim. Pawlosê şandî li ser lîsteyekî hûrgilî ya derdên kesanê yên ku wî jerbandinê û tê de derbas bibe dide. Lê berî vê yekê Pawlosê şandî doza xwe îsbat dike û bengeha rastiyê ku ew kî ye û ku ew ji şandiyên derewîn yên li Korêntîna kêmtir e û ku ew Xwedêyê heman tiştên wan e. Em di du Korêntiyê 22 ayet 11 de dixwînin Îbranî ya herî giring, ez jî Îsraîlên herî giring, ez jî nijada herî giring ya Brahîm, ez jî ma ew xulamên Mesîh in, ez ji dînan re dibêjim ez çêtir im. Pawlos dibêje, Ez im, niha ez wek mirovekî bêhîş dipeyivim, lê ez ji wan çêtir im. Zêde ken grevên zêde, girtigihê zêdetir, mirin zêde, ma ev tişt hatin serê şandiyên derewîn yên li Korintî. Pawlos berdewam dike, Ji Cihûwan pênc caran. Min 40 qemçiyên kêm kir, sê caran bi daran li min xistin. Ez carekê hatim kevirkirin. Pawlos gotinên xwe di du Korîntî 11 ayet 25 û 26 da berdewam dike, Sê caran ez keştiyekê bi nav bûm, şev û roj min di kurahiyê de derbas kir. Gelek caran rêwîtiyê xetereyên Şawul, xetereyên dizan, xetereyên cinsî, xetereyên ji neteweyan, bi xetereyên li bajer, bi xetereyên li çolê, xetereyên di deryayê de, xetereyên birayên derewîn. Û vaye hevoka dawî ya li ser xetereyên birayên derewîn, Pawlos ji bawermendên Korîtos re Nerastrast dibêje ku hûn ji ber birayên şerîetzan yên ku li ba we ne di xeteriyê de ne û paşê Pawlos gotinên xwe di du Korîntî 27 ayet 11 de berdewam dike. Di ked û kedê de di gelek caran de radiwestin, di birçbûn û tîbûnê de, pir caran di rojiyê de, di serma û tazî de Pawlos ji bo kurtberkirina gotinên xwe wiha dibêje, Ez bi bêaqilî dipeyivim û ji vê yekê rehet nabim, lê ez ê nêrîna xwe vebejim, ez ê fikra xwe ji we re bibêjim. Di du Korîntî 28 ayet 11 de hatiye qedandin û li ser bengeha axiftina berî ya der barê êşa wî ya di xizmetê de, ji xeynî wê her roj li ser min dijivînin, li nirhêrîna hemî dêran û Pawlos bi gotina hemû jivînan re dibêje, Ey dêra Korîntî, tu ji di nav de ye, çimkî ez van tiştan dinivîsim ji ber ku ez ji ber vê yekê ku hûn ji aliyê şandiyên derewîn ve hatine xapandin. Pir xemgîn im. Dema ku em van peyvan ji konteksê dixwînin, peyv bi tenê manaya xwe nagirin, lê gava ku hûn wê di çarçovê de binirxînin, ew bi rastî ji watdar e, ji ber ku ya Pawlos dibêje ev e. Xurnaziya min li ser bengeha dilxwaziya min yê ku ez bibim xulamê Mesîh û ji yên din re û dema ku jê re qelsiya xwe nîşan bidim. Ev bi tenê bervajiya çanda Roman û ya ku ew pê serbilind bûne û ji roja ku ez reviyam heta roja ku ez mam ji ber gazîkirin û hezkirina min a ji Xwedê re beşdarî xizmetê bû. Pawlos bi şawazekî birûmet rêbaza xwepeşvebirinê bervajî kir û bi tiştê ku zanyarê Romayî wekî ehmeqî an ehmeqî dihesiband serbilind bû. Dînbûn an bêaqilî û qelsî yê tekçûn e û bi qelsiyên xwe serbilind bû ewî rastî Îsa Mesîh bû. Ji ber ku Îsa Mesîh Xwedayê Kurê nivîskirî, Padşahê padşahan û Xwedanê xwedan û peyva Xwedê ya nivîskirî xwe nizm kir û heta mirinê jî îtaet bû, mirina xaça Fîlîpî kes mumkin e. Gotinê vê yekê bêaqilî nizanî bêaqilî ye. Ev gotin û mantiq ji aliyê dinyayê ve nayên fêmkirin. Lê Pawlos got, Ez li pey Îsa Mesîh dimeşim û ez amade me ku jê re xizmetê bikim. Ev me ber bî pirsekî ji bo refleks û bersîvê vedike, Çawaya rêberiya Petrûsê şandî? Çawa nêzîkatiya Pawlos nîşan dide ku xwe li hember rexneyên derewîn biparêze? Di beşa Încîlê ya paşîn de em Petros şandî nêzîkî dawiya jiyana xwe demek kin bêriya mirina xwe bibînin ku dîrok dibêje ku ew li Romayê bi seribûr hat xaçkirin ji ber ku wî xwe ne hêja hîs kir ku mîna Mesîh were xaçkirin. Ew di yek Petros 41 ayet 5 de dibêje. Ez bang li rihspiyên ku di nav we de rihspiyên wan tevî ku ew peyamnerek pir girîng bû û dibêje, Ez bi şexên din re şêxekî rêheval im, wek hev, şahîdê cefayên Mesîh û hevparê rûmeta ku tê xuyankirin. Jivaniya pezê Xwedê yê ku di nav we de ye, çavdarî ne ji mecbûrî lê di bajarê ne ji bo berjwandiyekî xirab lê bi awayekî çalak ne ji wekî yên ku li ser parvekirinê hûnkûm dikin lê ji bin destan re wekî nîmûnê. Bi gotinekî din, divê şivan û xizmetkar di xizmetê de li pey Îsa Mesîh bin, çimkî ew mînak e û gava ku serê şivan xuya bibe, hûn ê taja rûmetê ya ku nabhûrê bistînin. Taja rûmetê tê wataya xelata ku Xwedê we bibe xizmetkarên dilsoz û bêguman Pawlos yek ji xulamên dilsoz bû ku bê xelatekî bistîne. Werin em bi hev re binirxînin prensîpa ku divê em hewl bidin ku pê bijî, prensîpa nozdehan, rêberên xizmetkar, şivanên Civata Xwedê gerekî bişopînin mesela Îsa Mesîh û bibin rêber yên ku rêberiya xwe didin xebatê çeva ku rola xizmetkarê tevî mirovên din bistînin.